وڵاتی رووسیا بەردەوام سەرزارê berpirsên xwe tekeziyê li ser navbirina terorîstê ji Sûriyê dike, bi taybetî jî li parêzgeha Idlibê, bê ku tiştekî berçav li ser erdê encam bide. Ku duh Wezîrê Dervayê Rûsya rakihand ku şer li Sûriyê bi dawî nehatiye ji ber ku hînbaregehên terorîstê di Sûriyê de hene. Di hevdîtinekê da li gelê rojnamayeke Rûsî, Wezîrê Dervayê Rûsya Sergî Lavrov rakihand ku rewşa Sûriyê di tevliheviyê de ye û şer jî bi dawî nehatiye ji ber ku hîn terorîst li Sûriyê heye û ya herî girîng ji Rûsya re ew e ku terorîstê ji navxaka Sûriyê bi temamî ji nav bibe, bi taybetî jî li parêzgeha Idlibê. Navbûrî herwiha got ku ya herî metirsîdar ew e ku bi hezaran terorîst li Idlibê dimînin û Rûsya di danûstandinên xwe de derbarê ji navbirina terorîstê bi rejîma Esed û Tirkiye re berdewam e û di dema dawiyê de Rûsya li gelê Tirkiye dewriyên hevbeş li parêzgeha Idlibê birêve bir. Wezîrê Dervayê Rûsya serbar kir ku hezar terorîstên Daişê yên biyanî li cem çekdarên Qesedê li Rojhilatê Çemê Feratê girtîne û dewletên biyanî naxwazin wan welatiyên xwe yên ku di nava Daişê de şer dikirin werbigirin û plana wan ew e ku regeznameyên wan Daişiyan ji wan bistîne. û Amerîka jî rakihand dibû ku eger dewletên biyanî welatiyên xwe wernegire, wê demê Amerîka wê wan serbest berde û ev yek bilgorî gotina Lavrov, piroseya ji navbirina terorîstê paş dixe. Welatê Rûsya li aliyekî banga ji navbirina terorîstê ji nava parêzgeha Idlibê dike û li aliyekî din sivîlên heman parêzgehê dike armanca top û balafirên xwe ku di encam da bi sedan qurbanî ketin û hejmarek mezin jî ji welatiyan derbeder bûn.